Ya qurban be. Ya Allah, ya Xwedê, daîm Xwedê. Îro jî em hatina mala Zekî Şînê bûn. Ew jî FETO yargisî mexdûrê wê ye. Ji ber ku însanekî dîndar bû, misilman bû. Ya Xwedê de bû. Di camiyê de dersa Quranê de bû, evî sal 25 sala di hepsê de ye. Em jî hatine mala wa li cem diya wî na ji bo ku serûçavnêşin, ji bo ku em ji wan re bibine dengê wa, em vê mexdûriyeta wa bînine ziman. Em hatine cem diya Zekî Şînegû, em hatine lê bihisênin, em dixwazin dengê wê derxînin. Hecî. Em jî doza wê bikin. Belê Hecî. Vêca Hecî tu jî dêkî, tu jî mexdûr î. Em hatin îro dengê te derxînin. Em hatin vê mexdûriyeta we bênine ziman. Vêca Hecî ka tu dixwazî çi bêjî kerem bike. Di vê durmaha de efik hatiye meydanê, MHP efik aniye. Ev efwaha jî sade ji bo însanê milliyetçî yanî ê dewletçî û însanê diz û însanê eroîncî, însanê nebaş ê ku te'dil milet kirine, ê ku zilm milet kirine, heqê milet xwarine ji wan re efw hatiye û ê weke lawkê te Zekî Şînegû ku sade li camiyê de sa Quranê daye û camiyê de Quran xwendiye, ev însan ji ber vê yekê evî sal 25 sal di hepsê de ye. Vêca em hatine vêca em hatine te bihisênin. Ser vê efwa tu dibê çi? Em jî doza vê efwê dikin, em jî doza vê efwê dikin, doza vê heqê dikin. Ev heq heye. Çima wê vana gişa bir, çima vana bir nade. Belê. Em jî berdana wan dixwazin. Yanî çima ê ku dizî kirina, ketina malê milet de, ê ku te'del milet kirina, ê ku zarokê xelkê zehîrlemîş kirina, ew na heme wê êne berdan. Çima çima însanê ku sirf dersa Quranê daye zaroka wê zindana de mênî, ev ne heqsizî ye yanî. Heqsizî û heqê me pir mezin e jî. Gereke îro ev însan gereke yanî ew jî werine berdan. Hekî însanê diz û însanê xirab, însanê ne baş diberdin, çima ê weke Zekî, ê weke lawikê te ku dersa Quranê xwendiye, dersa Quranê daye zaroka, îro di hepsa û zindan de 25 sal a. Ev 25 sal a ser variya û çin û tên. Ev sal 25 sal a ser variya te'ba ku hûn dibînin, di ixtiyarî, pîreka wî na û vê sixintiya dikişênin. Ev sal 25 sal a ev sixintiya ku hûn dikişênin, yanî heqî te'deke mezin we tê kirin. Erê wela tê kirin. Heciyê vê tu bixwazî behsa lawikê xwe bike. Însanekî. Însanekî baş bû. Belê. Û misilman bû. Û diçû camiyê dersa Quranê da zaroka, ji bo dersa Quranê hatiye girtin. Ev îsal 25 salî ye. Yanî dersa Quranê daye û ji bo lo ev îsal 25 sal Serba hatine girtin. Hepsê de ye. Xeyrî heq. Ma ne guneh in. Çilo wê hema diza û awara û çîka û gişa berdin çima vana bernadin? Bere vana jî berdin, heqê van jî heq e. Ê tu sûcê wan nîne. Tu sûcê wan tune. Yanî îro hekê dersa Derew xelkê ji xwe kirin, derew çûn. Hekê dersa Quranê sûc bê, hekê xwendin sûc bê xwendina Quranê, hekê li mêj sûc bê. Eger li tada wê hebe. Îro Sayın Cumhurbaşkanê me Reîsê Cumhur jî ew jî li mêj dike, ew jî Quranê dixwîne. Erê ew jî dixwîne. Ha wextê ku ew sûc bê, çima yanî yanî gerek ev îsa çima hepsa de ne? Gerek van îsana berdin. Demekî ne sûc e. Em doza vî heqî dikin ku van îsana berdin. Xeyrê heq girtinê. Diçûn camiya dersê Quranê dan mêja xwe dikirin, baxlî Xwedê bûn. Bi zilmî wan girtin. Xwedê Teala ef û beratê ji wan re bîne, Xwedê Teala wan gerek wan berdin. Em doza heqê wan dikin. Ew jî guneh in. Qurkê te li kujan hepsa ma? Li hepsa vir ew li ma, ji vir çû Mêrdînê. Ji Mêrdînê çû Carbekir çend salan ma. Ji Carbekir çûn aliyê Geresonê. Ji aliyê Geresonê hatin cardê hatin Batmanê. Ji Batmanê çûn Şernex. Çend sala Şernex man. Şernex cardê hat ma hatin ma Batmanê a li Carbekir. Vê ji her neql û em diçûn dihatin ser variya. Em diçûn ser variya. Ê ne zor bû. Çawa ne zor bû Xwedê ser wele ber ba qeşa ba çi ba em diçûn. Me li mêja sibehê me li ji Bîngolê vir dime kir li a Bîngolê jî diman. Heta Bîngolê jî diman. Me dihat me li mêja sibê em şev diçûn me li mêja sibê li ji Bîngolê vir didikir. Qeşa bû sar bû berg bû. Ji taba we û ji wê riyaha textiyar bûyî, çûna hatina şer zor bû. Zor bû wele, ji wan jî zor bû. Îro mar zor bû. Vêca pîreka wî niha li cem te dimêne. Jê nayê xanîkî bigirê. Na. Quweta wê nîne, bi tenê ye. Lawkê wê jî heye. Lawkê wê heye. Yanî Got îro ev mexdûriyet tewlo zêde ye. Jê nayê ku xanîkî xwe bigirê, hatiye cem te bimînê. Xwe spartiye te û bê sûc û bê sebeb. Bê sûc û bê sebeb û ji bo dersa Quranê ye. Ya Rebî tu li vî heqê bipirsî, tu vî heqê hal bike. Em doza heqê wilo dikin. Em doza wan û berdanê dikin. Ma 25 salê wan qediyan, misilman bûn, çûn camiyan, mêja xwe dikirin, dersa Quranê didan. Xeyrî heq wan girtin. Mêzê îro ev FETO, FETO ne darbe li Tirkî kir. Xwest ku devleta Tirkî bide erdê. Ê îro wextê ku ev însanê ku darbe devleta Tirkî kirina û îro hemû devlet dibêje ay bê terorîst. Îro hemû di hepsa de ne, zindana de ne. Zindana de ne. Pekî ev FETO yargisî, ev hakimê wa însanê ku girtina demekî ev nan Heqsizî olarak hatiye girtin. Însanê ku ev girtine gerek e dosyayê va însana vekin. Ev ê ku terorîst in, ev hakimê terorîst, ev hakimê FETÖ'yê, ev savciyê wan a, însanê ku girtina gerek e dosyayê wa vekin. Ka çima ev însan girtine? Çima girtine? Ka çima devlet guhê xwe digire? Çima wan bernadin? Çima naberdin? Heqê wan berdin. Va 25 salê wan qediyan, wan ji derza Quranê birin. Em dixwazin ku wan berdin. Va 25 salê wan qediyan. Di vê zilmê de, di vê eziyetê de, di vê çîkê de, li wan qesa hepsa gerandin. Li deh hepsa gerandin. Vay çi vana berdidin çima wan bernadin. Em doza wan dikin ku beradin. Em doza heqê xwe dikin. Yanî û jî edaletê dixwazin. Em jî edaletê dixwazin, heqê dixwazin. Edalet îro ji eroînciya re bê, edalet ji dizan re bê. Çima edalet ji însanê ku li mêj kirina û dersa Quranê xwendina û dersa Quranê dana. Çima ji wan re Çima ji wan tune? Gerek bidin wan a. Ê vê ca em doza wilo dikin. Tu jî kerem ke bê Em jî doza heqê xwe dikin. Gerek wan berdin. Em xwe ji wan jî bînin. Em doza wilo dikin. Em dawa edaletê dikin. Em dawa edaletê dikin, doza heqiyê dikin. Yanî xeyrî heq girtin e. Çima vana gişa berdin, çima vana bernadin. Tu jî tu diya yekî mexdûr î, diya Ziya Gümüş, em hatine ziyareta te jî. Di vê qonîha de dixwazin mexdûriyeta we bêne ziman. Em dixwazin ku dengê we derxin, em hatine ziyareta we. Di vê qoniyê de yanî tu çi dixwazî çi bêjî em dixwazin te jî bihisînin. Tiştê ez dixwazim bavê wîna 20 sala wî nedî. Rehmet kir ew hesret her zar ma. Ev pênc sal ez neçûme barê, şekirê me heye, tasyon heye, yaxa me heye, kileşleme ne, nigên bawî ne. Ez dînayî dixwazim ez nika hem balê. Divê te erebê xisûsî bigirê te herê birine heft bajara. Yanî li heft bajara gerandine. Li heft bajara gerandine. Yanî li ku dê ku dê gerandin? Birin ewil birin Mêrdînê. Dor birin Diyarbekir. Dor birin Midyadê. Dor birin Bedlîsê. Dor birin Toqatê, birin Şerneq, birin Batmanê, van qe bajara digerîne ez nikarim dû dibigerim. Bavî ji niqsan bavî ji nikarî bigeriya. Çilo bavî na seqet bû ji xwe. Bavî seqet bû, niqsan bû, bi neh ciyan gihîşkestî bûn. Demir tê de bûn. Me derkê bir hepsê nehiştin ku herî hindir û jî got nikê te demir tê de nima. Ew demir nikarim nikê xwe dest da pê zirer bida dewletê. Nehiştin. Çû hepsê, çû devê dêrî. Çû hepsê, hiştin, hiştin, wê neqlê hiştin, neql kir got tu nema bê. Got bes were. E got bes were. Got demir dingê te de hene. Em nikarin te bixin hundir. Bavê wî bû. E nehiştin. Seqet bû ama nexistin hundir. Ew hesret pa ma pê re got hesreta wî bi min re wê tê kevê tirbê bi rawlo bû. Yanî heqê wî hebû layê wî bû. Nehiştin ku herê barê. Ma ev edalet e, ma ev qanûn e, ma ev çi ye? Ev layê me yanî hevalê xwe jî be. Kesî li ser ti qereqola nebitine, ti qereqolê dewletê xera nekirine, eskerê wê nekuştine, polîsê wê nekuştine. Diziya kesî nekirine. Nekirtin dikanê kesî neşewitandine, agir bernedanê, kesî ser tiştê naza ev zarok neytin hemû zarok bûn cahil bûn. Gênc bûn. Gênc bûn. Hekî ji dersa Qur'anê dewlet aciz bê, rast dewlet dibê Xwedê gerek ji Qur'an Xwedê Teala ser me ferz kiriye. Ders dan zaroka, tiştê bi xeta layê xwe hevalê xwe min bihesiya min. Yanî li mêj dikir. Li mêj dikir. Li mêj dikir, Qur'an dixwend. Ew jî. Ê gotiyo tu meyzênî îro. Vê ji heskerê feto deng hate davêtin ceyranê. Layê ma vêtin ceyranê heft roja ceyranê ma digo em em xwarinê nadin te divê tu biştexilî. Hêca girtin, girtin guhê wî na êş tê wê çav textor bi rê digirtin. Wextê çav esker dikevê hebikî wî ro tirsê çav cemsa eskeriyê dikevê wî girtin. Wê biça textor guhê wî na wê biça batmanê guhê wî na derb dibû û li welem jê dihat. Wê biça textor ne ne di malan negirtine, ser ti cenaza negirtine, ti sîleh pêr negirtine, ti mayîn pêr negirtine. Ma ev ne zilm e, ma ev edalet e, ma gerek ev dewlet bi heqî wextê ku divê tek dewlet wek ev dewlet a me hemayî wekîlo çima ji dizar wê hepê bînê ji pîsar wê bînê ya bila ji kesî nînê ya hîç em qebûl nakin bila ji timayê misilmanan bînê. Zarokê me 20 sal ê ku zarok 15 salî ne hemrê wan bûye 30 40 hîn di hepsa de ne. Ê ku 30 salî ye ev 25 sal girtî ne porê wan hemû spî bûye. Ê ku doza zewacê dike di hepsê de dawetê wan dibin ew pîrekê xwe hevdû nabînin bi sala. Diya wan dibirê, bavê wan dimirê, xweha wan dibirê, pîrekê wan dibirê hevdû nabînin. Ma ev çi hal e? Em doza heqê xwe dikin, em doza hiqûqê van însana dikin ku bi zilm ku zilm li wan bû. Gerek e ew ji me jê baniya. Ti me çi zirar dayî dewletê? Dewletê ti zirara me nedîtî bêbextî. Wextê bi texaliyê xelkê bi bêbextî yanî ev îskence da wan û di zîndana diman hemû pîr bûn tê di û ev qehsiret bi wan re man dê û bavê xwe nabînin, zarokê xwe nabînin bi sala, bi meha. Yanî stûncê wan tune. Stûncê wan ê ku heye ji derza Quranê camî bû derz dan zaroka. Ev jî tiştî ku ku dewlet jê hez bibê û însan jê hez bibê tune ye. Xwedê ser me ferz kirî divê ev tişt hebe. Zarokên me nizanin, bihar tê nizanin, payîz tê nizanin, havîn tê nizanin, kele tê nizanin. Ev 46 heyd layê min dergê me venekirî. 46 heyd. Yanî ji vî qasî zîndana de ye û di hepsa de ye û hesreta wî bi me re ye û dîna me bi hev re hesret e, qeweta me nema hê ciyexçar min ez nema karim herim balê. Her roj bê zêvê gorişê herim, her roj bê zêvê meyê herim ez nikarim. Qeweta me tune divê ereba xisûsî hebe ê ji me nayê nikarim. Yanî wehdê ji dizar û ji pîsa re hefû bê wê çima ê go heta êvarê Qur'ana Şerîf ser wan e û barbarê wan zarzarê wan recê ji Xwedê dikin. Rojî digirin mêj dikin çima ji wan re lê wê ji dizar bê ê go dikevin dikanê xelkê li xelkê hesretê ku xelk milyon ji xwe re hingulîskê ji derê xwe deynin dîwara çikîn dikevin hindira ji wan re bila efû neyê. Wele ez ji dizar neyê ji pîsar neyê van çi pîsî kiriye. Ê birê wan dimirê nabînin. 20 sala bavê wî bavê xwe hevdû nedî. Ma qey bi kezeba vê dewletê naşewitê? Ma em ne guneh in. Hewayî dibe tek û dewlet û tek beyreq wadê got tek dewlet dewleta me hema gerek ji te re te li ser me hema hebe ma te ji diza re efê tînî. Ji pîsa re. Diza berne hê got zerar dê xelkê wan berne. Ma ne wilo ye. Belê. Wextê ku bavê wî na rehmet kir Ziya erê wela rehma Xwedê lê bê. Ziya hate ser cenazê bavê xwe, hate teziya wî na. Çima? Nehat me me nikarîbû qeweta me tune bû û hetê di nav milet jî de destî kelemçekirî bûna bi zor gelkî zor bû. Quweta we çima negihayê da? Qeweta me negihayê bavê wî nexweş bû û keş xwe kirê me tune bû. Doza pera kirin ku pera wê ev law bê cî dûr bi toqatî bû. Rêk dûr bû. Yanî ji bo ku perê we nebûn ku hûn bidin. Me nikarîbû e. Yê we nikarîbûn pera bidin. Kurik kurik nehat ser cenazê bavê xwe, nehat teziya bavê xwe. Na, nehat. Dûr bû jî rêya wê jî dûr bû. Min got destê kelemçekirî jî ji toqatê heya vir wê kelemçekirî ba, ji vir jî heya wê kelemçekirî ba. Ew jî zehmet bû û ji min re bavî zehmetir bû bi min. Ez wê jî gelkî berdiketim. Û hevdû nedîtin û heta bavî mir ku hesreta wî ma bi min re û ew jî ez çûm teheziya wî me destê xwe kir stê hevdû. Me cava hevdû neda. Ya Rebbil Alemîn te hepûkê ji ba xwe bîne ji misilmanan re. Wila me hepa Xwedê dibê lê gerek dewlet jî Hevkî ser wî jî bisekinê. Em dixwazin kî em jî hekî ev ev kapsamî ev çi em dixwazin ev însanê ku suçsuz, sebebsiz ba jî bixin nav de. Hekî û naxin nav de jî bira yenîden yargilanmekê bikê. Bira va dosyayê vekin. Ka vekin ev însan sucê wa çi ye? Ka va însana çi kiriye? Wextê ji FETO bi pê zor wextê FETO wilo li vê dewletê kir. Bi misilmana jî zor bû ji bo ku kesî me tune bû li ser me nexêrî çex ku ser me xeyrî ba belkî wilo wî jî nekiriba. Rast e. Hê wextê ser me xeyrî ba belkî wilo wî jî nekiriba. Wê ca ew ser xwe xeyrî ê me qeweta me tune gerek zanibê yanî çiqe zilm zor e. Edalet ji her kesî re gerek hebe. Gerek em çi dila û kê me em çûn hepsê em çûn Diyarbekir. Wê ca em çûn goyê li ba masê yê mangî bendî birê xwe. Birê wî jî wî nas nekirin, ew jî wî jî ew nas nekirin, hevdû ku hevdû nas nekir. Edê li hevdû nerîn. Ca me got, me wilo ez pê wan ve bişînî got, min got kêfa wan bê, min got çima hûn li hev nanerin. Kurik got qey birê min e, wî jî got ev kîjan birayê û edê xwe çend kirin hev temamê qirdiyana û esker û eme serê xwe berdan refa min sere wan kiriya. Hevdû nas neke. Hîç hevdû nas neke. Ez hîç wî çaxî ji bîra nakim. Badê xwe çend kirin hevdû. Qirdiyana bi zor wan ji hevdû kir. Wan ji hevdû kir ez ku pir bû kesim wê nekir me. Yanî me ziyaretiya me boşê çû. Layên me hevdû nas nekirin. Yanî toqatê dûr bû. Em diçûn şevkê em Diyarbekir diman. Û em şevkê jî bi rê didiman û şeva gundan dîsa em dîsa Diyarbekir diman. Em sê şevan mala xelkê diman. Me fedît kirin ku em şîv û taştê li wir bixwin, me fedît kir ku em em hêja xwe bikin, em razin, me digot me digot em nizanin mala xerîb xelk in em, em nas nakin, misilman kî em dihewandin, heta em dihatin zor niyaza diçan malê me fedî kir malê xelkê bixwin, yanî sûncê me çî ku em vê qeziyetê dibînin, sê roja çar roja em bi rê de diman, em nexirkê bi şev der man, li toqatê man. Em di şeva toqatê man ereba me çû me bilêta me şewitî. Em wê şevê man a dîn şevê em man me dî jinikê zaro bû got têze cakî di bê mêr got ne hûn bin got tu pîrek in. Em tirsiyan em çûn devê deriyê hepsê ê Benqê. Got hîç li wir hebûn. Heke tu kaş kirayî Xwedê neda we. Çûn got hîç hema wê cakî esker em li me hatin hevdû. Min tirkî nizanîbû û min lewhe li wir bû nizanîbû. Wext li wê derê ez keres girtibû ma ku takî devê benqê çi. Heyra min got ev ev tiştê hanê li cem me tune ne. Kurmancî nizanî min jî bi tirkî nizanîbû. Got yek qedimî goya got çi ke biya yaşlî yê feqîrê û çi dozê lê dikin got hakî got bê hêd rê benqê. Got heyra nizanê feqîrê xerîb e. Got ka kîmlik ha kîmlika bela xistin got em mala te nîn sêvînê ne. Yana wê şevê wê tiştik banîna serê me Yanî em ê bigirtana. Ez û bûka xwe bûn û Nesrullah çûçik bi me re bû. Yanî me ser van ya gekê me eziyet dî. Me birçîbûn didî, xewa me diçû, malê xelkê me fedî dikê, perê me tune bû, tune bû, zilamê min nexweş bû, serê rêncberê me tune bû bişxulyana, tune bû, çavê yanî çavê me li heya wereqa bîca destê me biçûna baş var zor bû. Gelekî zehmet bû. Yanî cara misilmana digot eyra were bi me re hetanî Sêwasê me ya bi mecbûr hat me digot ka me çilo kin. Em rokê çûn Sêwasê wê man eynî me ji xwe re ereba kirê kir ji wê me got ka me çilo kin. Yanî gelekî me eziyet dîtiye. Ê keze bû, hertak ji canê me bû, bi der re bû, di tengayê de bû. Kezeba min çewitî ez çûm ez yexçe min nema karim herim. Ez hew karim herim bê çilo bavî ez jî hêzê bimirim wê hesreta wî bi min re bimînê. Ez doza berata wan dikim, ez doza hefê dikim û em ricayê dikin ji Xwedê berê, ji pêxember berê, ji van mezinê ku ev hefî di destê wan de ye. Xwedê rehmkê li ber dilê wan jî xînê, kezeba wan jî heye, gerek kezeba ser me bişewitê. Gelkî zehmet e, yanî zor e, wextê zarokê me di eziyetê de bin, di binê erdê de bin. Nizanin dinya çi çax e. Em dirin bawer dibin îro wehdê çi ye. Yanî fîkikî nabîne, rê nabîne, ser rê herdê nabîne. Ev yanî ev zilm li me bibê heya kengî em ê di vê halî de bin, heta kengî em ê di vê tengayê de bin. Yanî em çiqe difikirin her sal em dê vekî îsal, her sal em dibê her heft tê ji me re nayê. Yanî ka me çilo em ê ji kar nema îdare dibê. Nema karin yanî hew karin razin vê derdî. Yanî zor e ha.